Îro ji ber le vîdeoyê. Bîro dî canê yayın mayın. Na na. Ne canê yayın. Wale na. Ez hesap bikim sema fehm bikim ku maşîneke hebû tune hebû zarek hebû. Bavî nedixewitî ew her sibe radibû diçû zevî cot dikir. Rojek dîsa heft gayên xwe hilda û hat zevî cot kir. Ga li pêşiyê ew li pey diçû. Heta nîvro zevî cot kir, nîvro bû gayê sor sekinî. Gede dikir nedikir gayê sor nediçû. Gede xwe xwar kir cotên cot nihêrî tiştek ketibû ber. Destê xwe ve kola derxist kûpek zêr. Pêşiyê şa bû lê paşê got, Ez niha van zêra bibim malê, bavê min yê van zêran van pezan bistîne. Van zêra ve yê peza bistîne û min jî bike şivan. Ez zêra nebim malê, ya baş ew e ku ez zêra bidime hinekan. Xalo xalo her mêrik sekinîn herdik û hêviya gede man. Piştî ku herdik sekinîn poşman bûn. Got, Ez ê ça zêran bidim wan? Na na ez nadimê. Çû cem mêreka û got, Xalo, gelo kîjan ga mezin e, yê sor an yê belek? Mêrik hêrs ketin û jê re dane çêran. Yekî kevir avîtî yê din got, Dev jê berde lo zar e. Heft mêrik ketin rêya xwe çûn, dîsa poşman bû got, Xwezil min zêr bida wan, ez çima bibim şivan? Gelekî poşman bû, dîsa li peyê wan herdikan ket, Xalo, xalo bisekinin, Min tiştek dîtiye ez ê bidime we. Heft kesên diçûn yekî got, Ev zara qirfê xwe bi me dike. Yê din got, Em bisekinin, dibêje min tiştek dîtiye. Dibe ku tiştek dîtibe. Yê din got, Dîsa qerfê xwe bi me ke ez ê lêxim. Herd mêrik hêviya zarê sekinin dîsa poşman bû got, Ez bêfehm im, min zêr dîtiye ez çima bidim wan? Çû cem herd mêrikan got, Xalo, min hêca we pirsîbû kêjan ga mezin e, hûn dizanin gayê belek xalê gayê sor e. Hêrsa wan li herd mêrikan hat û rikêfê gede kirin. Yek du tep lê xistin gede li destê wan de filîtî revî. Piştî ku ji destê wan xilas bû, hat gayên xwe û kûpê zêr ve hilda berê xwe da malê. Hat malê bavî ev dît got, Kuro hê roj nîv e tu hatî gorê. Gede got bavo ca bisekine min zêr dîtin. Bavî got te got zêr? Zarok erê bavo min kûpek tijî zêr dîtiye. Zêr nîşanê bavê xwe da, bavî gelekî şa bû, pêşiya zaran zêran nihêrî, paşê hat ser û çavên wî paş kir. Bavê haziriyên xwe kir, zêr hildan û çû şehir. Gede dizanibû bavê wî çû pezan bikire, poşman bû got xwezil min zêr bida wan merivan. Berve êvarê bavê du bir pez hilda û hate gund. Gelek hêrsa wî hat got.